Başa intizarê welamê hikûmet ekey mew'edek tehdîd biket. Çar hefte derbas dibe bi ser evê daxwaniya Huşyar Zêbarî ku ragihandibû, lê heya niha Bexda bersiva Herêma Kurdistanê nedaye û hikûmeta navendî wisa diyar e berhev nebûye mew'edekê ji bo Herêma Kurdistanê dane. Me çaverêyê we keyn berêz Îbadî katekman bo danê. Piştî du hefteyan lê bê bersiviya berpirsên Bexda, bo careke din Qubad Talebanî cêgirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tekez kir li wê çendê ku şand Herêma Kurdistanê çaverêya bersiva Heyder Ebadî Serekwezîrê Iraqê ye. Li destpêka prosesa şandina nafta Herêma Kurdistanê berpirsên bilindên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybettir berpirsên Partiya Demokrata Kurdistanê bi şanazî ve behsê siyaseta naftî ya Herêma Kurdistanê dikir. Tenanet bi axiftina hindê ji berpirsên partî ev proje bo neviyên dahatî dibe û serbexweya aborî û lêdîfra serbexweya Herêma Kurdistanê bi dest dixe. Pirsyara beşê ji çavdêrat ew çendê ye, Gelo eger armanca berpirsên partî projeyekê domdirêj û serbexweya aboriya herêmê ye, boçî piştî çar mehan li şandina rastewxweya nafta Herêma Kurdistanê daxwaza civîna li Bexda dikin? Li kempîna hilbijartinandanê Çîrvan Barzanî wekû cêgirê Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê soz da bi dirustkirina kompanyekê ku hewlatiyên Herêma Kurdistanê bikarbin pişkan bikirin û kojmek ji qazancê dahatên naftê pê bête dan. Lê Nêçîrvan Barzanî ne ki her neşiya evê sozê bibe ser, belku di niha de hikûmeta herêmê mûçê çar mahên piraniya fermanberan jî qerzdar e. Lê berê Partiya Demokrata Kurdistanê Husên Şehristanî Nûrî Malikî tometbar dikir bi birîna pariyê hewlatiyên Herêma Kurdistanê. Lê di niha de Huşyar Zêbarî ku berpirsekê bilindê Partiya Demokrata Kurdistanê ye û xalê Mesûd Barzanî Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê ye û Wezîrê Darayiya Hikûmeta Navendî ye, Pisyara beşek ji çavdêra navçendeyê Gelû, boçî neşêt rêgiriyê biket li birîna pariyê hewlatiyên Herêma Kurdistanê, eger neşêt boçî navegerîta Herêma Kurdistanê Gelû? Neker ew, belku Huşyar Zêbarî li 28 ê Tişrîna Yekem bi Reuters ragihandiye, 10,000 çekdarên Heşda Şe'bî tên damezrandin. Beşeke çavdêran di wê bariyê de ne bi hukmê wê yekê. Berpirsên partiyê li hikûmeta herêmê û navend cumgên giring kontrol kirine, pişkeke zor a berpisaretiyê dikeve ser milên wan. Beşeke çavdêran bo çûna wan wiha ye. Îdarekirina xerab ya dosyaya naftê ji aliyê berpirsên partî ve wekiriye ku hewlatî bawerî bi serbexweyiya aboriya Herêma Kurdistanê nemîne, naçar bin daxwazê bikin berpirsên herêmê vegerin bo Bexda.